Xwedê şîret li însana kiriye, riya rast nîşanî wa daye, Gelî însana, ya eyyuhennas, gelî însana, li pey dînê Rebbê xwe herin, wî Rebbî win xuliqandine. Ew Rebbê win xuliqandine, rizqê we dide, nan û avê wa dide, evqa nî'met ji we re şandine, li pey dîn û nîzama wî herin. Li pey hukm û qanûnê wî herin, edalet ew e, heq ew e, hiqûq di wir de ye û nê wê bigihîjine derdê xwe, hedefê xwe, xayê xwe. Ti kes weke Xweda bi şefqet û rehmet tune. Xweda Erhemûrrahimîn e, ji şefqet û rehma xwe ji we re dînek şandiye, werîsekî xilasiyê şandiye Xweda ji we re. Xweda dibê li pey wê herin, îbadetê Xwedê bikin, li pey dînê Rebbê xwe herin. Li dinyayê de jî hûn muhtacê wî ne, li axiretê jî hûn xelasiya we ancax bi wî ye. Li pey taxûta neçin, taxût ê ku li pey Xwedê neçin, li pey dîn û nîzama wî neçin, taxût li pey wan neçin. Ew berê we dine rêke şaş, we ji xwe re dikine kole û esîr. Pêxemberê Xweda mucadeleta însaniyetê dane, mucadela heq û edaletê dane, mucadela xilasiya însaniyetê dane. Li pey Nemrûda, li ber Nemrûda, li pey Firewna, li pey Şeddada, li pey Ebû Cehla, Li ber wan mucadele dane. Ji bo însaniyetê ji zulma va dîktator û zalima xilas kin. Bi her enwaê te'b û eziyetê kişandine ji bo xilasiya însan, ji bo azadiya însan, ji bo hurriyeta însan, ji bo însan ji sefaletê, ji cehaletê, ji nezaniyê, ji her derd û kula xilas bin. Xweda pêxember şandine mucadela xilasiya însan dane. Ema taxût neyarê pêxemberan e. Taxût neyarê dînê Xwedê ne, neyarê azadiya însaniyetê ne, neyarê heq û edaletê ne. Taxût ev in. Ti car kes bi taxûta ê ku li pey Xwedê neçe kes bi wî nagihîje ti heq û hiqûqa. Em hay ji xwe hebin em guneh in bira rehma me bi me were. Em li dinya xwe de jî mehf nekin axireta xwe jî mehf nekin. Wexta em li pey însaniyet li pey pêxembera çûne hur û azad bûne, gihîştine her derdê xwe, her xayê xwe, her hedefê xwe. Gava li pey taxûta, zalima, kafira, emperyalîsta çûne. Kafira emperyalîsta wan îstîmal kirine ji dinya xwe re, ji menfeetê xwe re wan dane kuştin, wan perîşan kirine, li ser pişta wan zengînî mal û pere civandine. Ji ber vê her qewmekî, her pêxemberekî ji qewmê xwe re ev gotiye. Ama paşî Xwedê Teala temamê însaniyetê di bin bayraqa pêxemberekî de civandiye. Ew pêxember jî Muhammed e sallallahu aleyhi ve sellem.